Temaşevanên birêz li ser vê babetê li ser revandina Serokê Encumena Xwecihî ya Cindêrsê Subhî Riziq em ê bêhtir li ser rawestin li gel mêvanê me wê zanyariyên zêdetir di vê derbarê de bidime. Birêz Mistefa Şêxo çalakvan ji Libnanê tevlî me dibe birêz hevdema te baş be eger tu zanyariyên nû tu bidime derbarê revandina Serokê Encumena Xwecihî ya Cindêrsê di çi rewşekê de hat revandin di destpêkê de her wiha hejmara kevalên wî jî hat revandin ji aliyê grûpên çekdar. Eger di destpêkê de agahiyan vê derbarê bide me çarenivîsa wî çi ye li kû derê ye? Eger zanyarî li ber destê te hebe. Belê. Dem baş te temenê hêjora mamosteyê hêja. Gelek. Ji berî vê bi heft roja ji berî were girtin Subhî Riziq, mamoste Subhî Riziq, zavê wî Kemal ji Tirmîşa hat girtin. Duho saet saet du diya bi dawet êrişek ji alên leşke polîsên leşkerî hat ser mekatibê di wana û mekatibê wan hatin îqtîhamkirin û hatin teftîşkirin nifîsgehê wana hemî hatin teftîşkirin ê muwezefê li wir û karmendên hemî li derê li meclîsê hatin kirin û mamoste Subhî Riziq hat birin ji alên polîsên leşkerî û destgir teslîmî îstîxbaratê Tirkî bî. Taban sedemê wan tawanbarê wî kirin ku têkeliya te bi wê teqînê Cindrêsê hatine kirin û têkeliyên te bi qesede re heye, telefonê te, pêwendiyê te li gel wî hene. Ew ne hemî tawanbarê ne. Sedema yanê serde yekem ser me'ber hemamê. Ew me'berê hemamê çeteyên wan, çeteyên enasirê emnî ên Ceyşê Şerqiyê û ê Hemzata li wê derê dixwazin dest dînin li ser me'berê. Ji ber ku me'ber cihê tehrîbê, tehrîbê, cihê deraîbe, cihê hemî dizil wir tê kirin. Wan jî meclisê destê xwe dîna ser. Ji ber wê de xwestin wî tawanbar bikin bi tiştekî yanî îtîham bikin bi tiştekî ji dest were girtin. Duyê re mubaşereten Cemîl Hemo, Cemîl Hemo ji Çobana ew jî serraf ew jî hat girtin. Û yek navî Bazo bî Çîk Bazo bî neyê bîra min ew jî endamek bî ew jî revî ew jî endamekî ji meclîsê bî ew revî. Yanî ev sedema Serekî ev e, yanî serdem ser mabera hemamê ye. Ne tu tiştî din e yanî. Heya niha çareseya wî ne xuya ye, heya niha bi dest îstîxbaratê Tirkî de ye û ew anasêd emnî yanî li wî girik kirin, ew rapor li wî ser wî re da digirtin. Heyanî hat girtin. Baş e birêz Mistefa, ne bi tenê Subhî Riziq Serokê Encumena Xwecihî ya Cindêrsê hatiye revandin ji aliyê em bêjin polîsên leşkerî li navçeya Cindêrsê. Li gel hejmarek hevalên wî hatin revandin. Çend kes li gel wî hatin revandin? Hevalên wî çend kes? Na. Na mamoste, na ma, na mamoste ye. Ê hatine girtin heya niha dest me ketine. Subhî Riziqê û çend serraf bûn. Serraf hatin girtin. Yek jê wek min niha gotî Cemîl Mehû Hemo bû û zavê wî ew şofêr li gel wî Kemal hat girtin û yek jê revî yanî reviyê ji polîsa. Lê hemî nifîsgehê nifîsgehê muwezefa karmendên meclîsê konselê hemî hatin teftîşkirin, mekatebê wan hatin teftîşkirin. Baş e yanî heta niha tu zanyariyek tu agahiyek li ser çarenivîsa wî tune ye. Malbata wî tune nekin bo ku bizanibin çarenivîsa wî çi ye, li kû derê ye. Heya niha ne xuya li ku derê. Heya niha bêrî nake. Lê bes me dixwest em mabatek din di yanî di qenatê we re em tiştkî nû bibîn yanî em tiştkî yanî balkêş em bibêjin ew gelek tê belakirin di nav çalakvana de di nav safhatên Facebookê de wa mesela diyayê tê belakirin ew meselê îxtîsabê û zewacê li qesrî bi zorê ev tişta li Efrînê tê belakirin hin cara Pir tê belakirin ev gotina. Taban hinek tên dixwazin wê cihatin werin belakirin ji ber ku ê li Şehbayê û li Helebê kes nezevire Efrînê, kes venegere Efrînê ew cihatin tên belakirin. Hemî tişt dûr in ji rastiyê. Yanî berî vê gundê gotin meselen gundê Alka Kotana keçika Şukrî Xelîl Hişko bi leqeb vê re dibêjin. Haşayê wana hatin îxtîsabkirin ew derew bû, ew dîayet bû, ew vir bû. Ew zewacek tebîî bû hat birin û hat berdan. Ne qesrî bû û ne îcbarî bû. Hemî tişt tê kirin, dîayet tên belakirin, dikevin xizmetê Yanî armanc ji vê yekê çi ye birêz Mistefa? Yanî ji ber çi nûçeyên dûr ji rastiyê belav dikin? Van gotgotan belav dikin. Ew sedem yek ji Ew propaganda ke dikeve xizmetê rejîma rejîma Sûrê û Tirka û çeta. Ji ber ku ê li Efrînê û li Şehba efan ê li Şehbayê û li Helebê ve negerin Efrînê. Yanî meselen berî vê li gundê Hisê malbetek vedigerî li Munbecê bernedan ku ê vegerin Efrînê ewna xawîn in. Gava di ve tên ser hudûd ne Tirk dêlin. Ne rejîm dê lê û ne PYD dê lê. Ev mişkilakî yanê. Ew qesdê wana texyîrek demografî were çêkirin. Niha meselen meselen Tirk û çetên û derê ereba roj bi rojê dikin Efrînê. Roj bi rojê dikin Efrînê û li cem me hatî dîkumentekirin. Yanê munezem hiqûqên însan, rêxistina mafê mirov hat. Me hemî tişt hatî dîkumentekirin, hatî tewsîqkirin. Ino çiqasa rojê dikevin içê Efrînê. Ew ber nadikin ereba ber didinê. Ber didin Efrînê. Ji Xota, ji Idlibê ber didin Efrînê û wan terxîb dikin. Yanî meselen xwarinê, exziya di rêka cemiyeta re didin wana. Lê lê Kurda muqabilê wî danîştî wî li muqabilê wî Kurda wan digirin, wan dikin hepsê, wan îtîham dikin bi haşa namûsa wan îxtisab dibe. Ji ber ku ê di Efrînê de heye ew jî vegerin ji Efrînê derên. Ewa Meqsûdî yanî ev ragihandinê tên belakirin di îbrê di îbreyê Facebookê re û di sefhatê de tên belavkirin hemî qesdê xwe yek in e Efrîn vala bibe texyîrê demografî were çêkirin. Taban ew binpêkirin hene bes ev derecet ino biginê rometê û şerefê û kerametê ev şerm e yanî ev kî belakê şerm e yanî. Baş e birêz yanî ji dema ku grûpên çekdar destê xwe danîn ser bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi ser Tirkiyeyê ve binpêkirin derheqê welatiyên Kurd de berdewam e. Rojane binpêkirin derheqê wan de tê kirin ji girtin, revandin, binçavkirin. Niha jî em bêjin diyardeya firotina mal û milkên Kurdan dest pê kiriye. Em bêjin destê xwe datîn ser mal û milkên wan. Ji ber çi em bêjin Heta kengî wê wê ev binpêkirin berdewam bû û ji ber çi ev diyarde yan jî ev binpêkirin nayên rawestandin? Sedema vê yekê çi ye? Heta kengî wê berdewam bin? Belê, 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 belê. Ew xwe yanî bêlê ji ber çi we dikin? Ter yanî meselen gava Efrînî hemî vegerêne malê xwe, Efrînî hemî di malê xwe de bana, ê heya niha ew mal nedihatin birin, bi zorê ji xelkê ji ber nedixistin. Ewayê dêlê nêlên Kurd vegerin îcbarî ê Erebe têkin mala wan e. Yanî meselen pir gund hene Ereb Kurdik tê tune ye. Ji ber ku yek gund venegerî ne zevêrî welatê gundê xwe. Pir gund hene nîvik nîvin e. Yanî em niha heta niha sedî 35 mane ji ji Efrînê ilmen ji berî 98 sistiya 2008 em sedî 98 bûn. 98 Kurd bûn. Binpêkirine were çêkirin ji ber ku kes li li hember wan nasekine. Yanî kes dextê li wan nake. Tirk rê dide wana ew ro bi ro binpêkirin were çêkirin. Yanî meselen di dawiya meha têrmehê heta tebaxê 206 hatin girtin û dimnî hilmetê yanî hemlatê hatine çêkirin hatin girtin. Yanî jin, keç tên girtin roj bi rojê. Taban ev qesdê wana ê di Efrîn de jî vegerin. Ê ji Efrînê derên. Kes ven negerê. Ev qesdê wan hev e. Û malê xelkê dibin. Destê xwe meselen çi yê? Abo Emşê destê xwe dîna ser şeş heft heft dîkana. Heft dîkana li ser saha şiyê, kaniya şiyê destê xwe dîna ser û ji xwe re bir nav rê kir mol Ebo Emşê. Yanê yan li pîşa hemî giya, li pîşa Tirka, li pîşa îstîxbaratê Tirka, li pîşa hemiya dibe û kes wan muhasebe nake, kes wan pîşa wan naskene. Ez dibêm hel yek e ew vegerin, vegerin Efrînê û întîqa Efrînê teslîm munezeme hîmayê duweliyê bê û veger ev ev muhim e. Belê, yanî bi mebest naxwazin ku ev binpêkirin li Efrîna Rojavayê Kurdistanê were rawestandin. Gelek spas ji bo mêvanê me birêz Mistefa Şêxo Çalakvan ji Libnanê îro di mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûn û zanyariyên ku te dane me.